Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya doh xoleke rewşenbîrî siyasî bi navê Xola Doktor Nûredîn Zaza bi dawî anî. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di 22 meha dehan de dest bi xola rewşenbîrî û siyasî ya ku bi navê Xola Doktor Nûredîn Zaza xwe girtibû ji hejmarek endamên xwe re kiribû. Wê xolê nêzîkî 65 endaman ji desteyên partî li xwe girt û li ofîsa Kampa Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya waneyên xolê dihatin dayîn ta 15 rojan berdewam kirin. Di yekem roj de beriya ku xule dest pê bike berpirsê rêxistina Domîz Mihemed Emîn Ebbas bi xêrhatina beşdaran her wiha endamên serkirdayetiya PDKSê yên beşdar kir ku endama Komîteya Navendî Diya Ciwan û Ebdulkerîm Mêranî amade bûn û bi kurtahî li ser xolê axifî piştî ku bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û li pêşiya wan serkêşê pakrewanan Barzaniyê Nemir hatibû rawestandin. Dawîtirîn roj ji xulê doh bû, ango roja çardehan, ku Elî Ewnî, endamê Encûmena Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê û berpirsê liqê dehan yê PDK'ê li Soran, semînarek di bin sernavê Rewşa Siyasî li Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê li ofîsa PDKS'ê ya li Kampa Domîz pêşkêş kir. Di dawiya semînarê de hin pirs ji aliyê hin beşdaran ve hatin kirin û ji aliyê Ewnî ve bersiva wan hat dayîn. Di roja sêzdehan de ji xulê, mamosta Şihab Seîd Elî, bakaloryos di dîrokê û zanyariya kesayetiya mirov de semînarek bi navê Corên Kesayetiyê pêşkêş kir û gengeşe li gel beşdaran li ser wê mijarê bi berferehî hat kirin. Di roja duwazdehan de jî semînarek ji aliyê Qadir Qaçax, endamê Encûmena Serkirdayetiya PDK'ê û berpirsê liqê heftan li Şengalê di bin sernavê Hozayetî û rola wê ya nerînî di civak û partiyên siyasî de pêşkêş kir. Roja şemiya borî jî ango siyê vê mehê du semînar hatin pêşkêşkirin. Yek ji wan ji aliyê Doktor Îsa Mihemed bû, ya din jî ji aliyê Doktor Ciwan Seîd Ebdurrehman bû û bi navê Rêveberiyê bû. Di her du semînaran de guftugo û gengeşe di navbera pêşkêşê semînarê û endamên beşdar de bi awayekî berfireh hat kirin û sûd ji wan semînaran hat kirin wekû beşdar dibêjin. Di roja dehan de ji xulê semînarek bi navê Îslama Siyasî ji aliyê Doktor Mihemed Amir Dêrşewî hat pêşkêşkirin. Her wiha di roja nehan de jî semînarek bi navê Ewlehiya Netewî ji aliyê mamosta Îhsan Emîdî, endamê liqê yekê yê PDK'ê li Duhokê hat pêşkêşkirin. Di rojên din de jî semînarên di cografiya siyasî û rola jinê di siyasetê de û bi taybet rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û giringiya rêxistinê li ba her endamekî di partî de ji aliyê endamên serkirdayetiya PDKS'ê yên beşdar di xolê de hejmarek din ji mamosta û pisporan hatin pêşkêşkirin. Xola Doktor Nûredîn Zaza ya ku rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji hejmarek endamên xwe re pêşkêş kir, doh bi dawî hat û li gorî hin ji beşdaran dane xuyanî, sûdeke mezin ji wê xolê bi dest ve anîne.